Civatên Duhokê yên di navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û TEV-DEMê de ketine rojevê û bûye mijarekî sereke di nava civaka Kurdî de û di nivîsîngeh û ofîsên partiyên siyasî û yên civaka sivîl de ku bi çavdêrî ev civat tên dîtin. Yê min gor qenaetê me yêkrêzîya miletê Kurd e. Ev biraderê me TEV-DEMê de ew ji wa biryarê xwe werin xwar, ne xwe tenê bibînin, ji ber em kes tenê di Kurdistana Sûrî de nikarî berevaniya Kurdistana Sûrî bikin. Hêviya me ew e ew muracea xwe bikin, ji ber siyaseta yeklayî li tu dera neçûye serî heta li Kurdistana Sûrî here serî. Tevlî ku gelek hêvî li ser van civata tên dayîn, Lê metirsî û guman jî hene ku encamên van civîna newên cîbicîkirin. Ji ber hingî tecrîbe çêbûye. Yanî em bêjin Hewlêra yekem û Hewlêra duwem û desteya bilind û ev xîlalê sê sala de me dît rûniştin hebûn lê ti encam li erdê pêk nedihatin. Evê hiştiye inu evê hiştiye inu guman cem me çêbibê. Ji tevgera siyasî ku ser çi jî bitefqin ser erdul waqe newê newê tenfîzkirin û îtbaqkirin. Em bi hêvî ne eno vê cara ha û ev metirsiya ku miletê Kurd tê de û di Rojavayê Kurdistanê de derbas dibe bi ceddî qiyadiyê hereka Kurdî ser bisekinin çi tevdem bê çi encûmena nîştîmanî bê ji ber ez dibêjim ev Qonaxa ku em tê re derbas dibin û tiştek neçê serî ew nemana miletê Kurd. Metirsiya li ser Kurdan û qonaxa ku niha ew tê de dijîn, pêwîstiya yekrêzî û karê hevbeş cardîn dibe daxwaz û rêya çareseriyê. Hêviya me ew e ku em kurdayetiyê bikin, em ez ezeyiyetiya partîtiyê hew bikin. Em hevbeş hêzekî çê bikin, di hundirê Kurdistana Sûriye de em destê xwe bêxin destê hevdu de, encûmenên kurdî îdara wêna bikin, wê çareserîk ji miletê kurd re di Kurdistana Sûriye de wê hebê. Civatên di navbera Enekesê û TEV-DEMê de hê berdewam in û ta niha tu encamên berçav nehatine ragihandin. Lê miletê Kurd hêviya çareserîkî bi lez di nava van civîna de dikin. Berî borîna dem. Îsmaîl Elî Ark TV. Dêrik.